Ji bo pîrozkirina salvegera 250 a serxwebûna Amerîkayê li Washingtona paytext pêşbirka trombêlan a Îndîkarê ya bi navê Freedom 250 Grand Prix hat pêşkêşkirin. Pêşbirka trombêlan a Îndîkarê lîgaya pêşbirkên naskirî ya Amerîkaya Bakur e. Di vê lîgê de ji 14 welatên cuda ajokar hene û heşt ji wan ji Amerîkayê ne. Her wiha ev çalakî yekemîn pêşbirka trombêlan ya li ser kolanên Washingtonê û li dûra National Mallê bû. Ez li vir im da ku 250 saliya Amerîkayê pîroz bikim. Gelo ji vê kinc û kofiyê çêtir çi cil û berg hene ku ez li xwe bikim? Da ku her kes min nas bike. Ji xwe her kes zane ku ez kî me. Ez li vir im ji ber ku dibêjin ev cara yekema û dawî ya ku çalakiyeke wisa çêbibe. Lê belkî ne wisa be. Belkî ev destpêk bibe destpêkeke tiştekî nû. Bi dirêjahiya 400 kîlometran ev pêşbirk bû duyemîn dirêjtirîn pêşbirka serê kolanan di dîroka Îndîkarê de. Freedom 250 Grand Prix ya Washingtonê pêşbirka 15 emîna qehremaniya Îndîkarê bû ku tevahiya vê lîgê ji 18 pêşbirkên cuda pêk tê. Di nav komên beşdarbûyî yên ji bo vê roja taybet de endamên koma muzîkê ya hêza esmanî ya Amerîkayê jî hebûn. I'm Connie Summers. I'm pipe major. Ez Connie Summers im, seroka koma muzîkê me û min di sala 1968an de dest bi vê komê kir. Min di serî de wekî reqasparêza reqsa Highland dest pê kir. Paşî min hewl da ku fêrî lêdana bilûrê bibim. Min dest pê kir û du salan min hem reqs kir hem jî bilûr lê da. Piştî du salan min dest ji reqsê berda û tenê li bilûrê da. I am Robert Wood. Ez Robert Wood im, yek ji serhengên koma muzîkê. Min di sala 2009 de dest bi vê komê kir û min tenê li bilûra piştê da. Kêfa min pir jê re hat û niha em li vir in, li paytexta welêt. Pir balkêş e. Ji bilî hunermend û şahidên dîrokî bi hezaran karmend jî ji bo birêvebirina vê çalakiyê û dîtina rûbirûbûna şampiyonan li herêmê amade bûn. So my name is Flo Safori. Ez îro li vir di beşa pêşwaziya mêvanan de dixebitim. Em li serenserê qadê xizmetê didin. Şîrketa me vê peymana dawî bi lez û bez girt. Loma em her du rojan jî li vir in. Min her dem dixwest ku ez pêşbirka Grand Prix bibînim. Min şampiyon Polo dît. Ew sê yan çar dewir li pêş e. Di pêşbirka pêşîn ya vê sibê de wî du yan sê caran li pey hev qezenc kir. Lê îsal hevrikên wî yên xurt hene. Heta xelkê herêmê bi xwe jî li vê çalakiya bêhempa amade bûn. Ez xwendekarê zanîngeha Marylandê me. Tiştê ku vê dawiya hefteyê bala min kişand û ez anîm pêşbirka Freedom 250 Grand Prix. Tenê daxwaz û eleqeya min bû. Çalakiyên mezin ên pêşbirka trombêlan tiştên wisa ne ku mirov li herêma Washingtonê kêm dibîne yan jî qet nabîne. Gelek caran mirov ji bo muzexane û lîstikên werzişê yên asayî tên Washingtonê. Bi giştî gava hûn tên Washingtonê, hûn li vir rastî pêşbirka leza trombêlan nayên. Ev çalakî ne tenê wekî pêşbirkekê, lê wekî rûpeleke nû ya dîrokî di bîra bajarê Washingtonê û xelkê wê de cî girt. Bîta Meşayixî, Dengê Amerîka li Washingtona paytext.